تف دمێرا گەهاند گۆیەپەکە دەرباسی ڕقایە ببە ji ber گۆمەیدانا xebata wê ne tenê li Rojavayê Kurdistanê ye. Endamê Komîteya Civcîkar a Tevgera Civaka Demokratîk Tev Demê İlham Ehmed di hevpeyvînekê de li gel rojnameya ronahî ya bi serpeyê dê veragihand. Goyepeke dê li gel çend kedî bên artêşa azad şerê Daişê li Reqayê bikin. Da got wî bajarê jî kontrol bikirin û got got ji mafê YPGyê got li ser tevahiya axa Sûriyê şer bike. İlham Ehmed anî ziman ji ber goyepeke ne tenê ji bo parastina Kurdan e mafê şervanê wê ye got li Şamê û Helebê jî şer bikin û got eger pêwîst hebe YPG dê li Şamê jî şerê tundire wan bike. Endama Komîteya Civcîkar a Tev Demê destnîşan kir got avakirina dewleteke Kurdî net stratêjiya wan de ye û got krîza Sûriyê tenê biriya avakirina kantonan çareser dibe. Şervanên YPG berî dest bi operasyona kontrolkirina Girê Spî û Eyn Îsa jî kiribûn di roja 15 Hezêranê de hêzên YPG. Pêştî şerekî dijwar karên herêma Girê Spî û derdora wê bi temamî ji destê çekdarên Daişê derxînin û wê herêmê kontrol bikin. Pêştî kontrolkirina Girê Spî rêveberiya xweserî a kantona Kobanê ragihand bû. Got Girê Spî dê bi Kobanê ve werê girêdan da got bikarin kar û barê xelkê bi rêve bibin. Pêştire şervanên YPG û hêzên Burkan Furat berê xwe dabûne bajarokê Eyn Îsa. Got tenê 5 kîlometrî ji bakurî bajarê Reqayê ya paytexta Daişê dûr e û piştî şerekî dijwar wî bajarokî ji destê çekdarên Daişê derdixînin û bi temamî kontrol kirin. Piştî paqijkirina wan herêma ji çekdarên Daişê rêyêdarên YPG ragihandibûn. Got ew dê amedekariya xwe bo şerê li dijî Daişê berdewam bikin. Lê gotibûn wan hêj ti plan bo girtina bajarê Reqayê nîne. Berdevke YPG Rêdûr Xelîl pêştire ragihandibû. Ew dê herêmên got kontrolkirina biparêzin lê wan hêj plan bo kontrolkirina Reqayê nîne. Li gel wê çend ji YPG amedekariya xwe berdewam kirin û xwe ji bo operasyona kontrolkirina Reqayê amade kiriye û li gorî daxuyaniya Tev Demê dema operasyona kontrolkirina Reqayê hatiye û dê YPG ne li tenê li Reqayê lê belê dê li Helebê û li Şamê jî şerê Daişê û komên tundire bike.